Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja em ê di we'za xwe îro de behsa exlaqê pêxember bikin aleyhîsselatu vesselam ji bo ku ev hefte henêkê hefta mewlûdê ye, hefta ku pêxemberê me aleyhîsselatu vesselam teşrîfî dinyayê kiriye û bi xêra wî dinya û mexlûqat pê xwedî şeref bûne. Xuda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de behsa exlaqê pêxember ji me re dike aleyhîsselatu vesselam. Esteizu billah dibê we inneke leala xuluqin azîmin. Ya Muhammed Xwedê Teala jê re dibêje ya Muhammed tu li ser exlaqekî mezin î. Exlaqê te gelekî mezin e, exlaqê te gelekî xweş e. Çawa ku sehabiya Xwedê Teala ji wan razî bê ji ciya me Aîşe sual kirine, gotiye ya ciya me Aîşa exlaqê pêxember çawa bû? Ciya me Aîşe Xwedê Teala jê razî bê digo qey hûn Quranê naxwênin? Exlaqê pêxember eynî Quran bû. Çiqa tiştê xweş, çiqas hereketê xweşik, çiqas gotinê xweşik çi hebin di Quranê de ne û pêxemberê me jî aleyhî selatû weselam exlaqê wî weke Quranê bû. Çunkî pêxemberê me Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de jî dibêje وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Ey Resûlê min dibêje Xwedê Teala jê re dibêje dibê min tu ji însana re ji cinna re ji cemî'ê alemê re ji heywana re ji kevira re ji dera re ji her kesî re me tu şiyandî tu ji wan re bûyî rehmet. Teva bi xêra te xweşî dîtin û rehetî dîtin. Me'lûm e pêxemberê me aleyhîsselatu weselam ji mislimanan re jî rehma û ji kafira re jî rehm bû. Rehma wî ji mislimanan re ku eger ne ji pêxember bana aleyhîsselatu weselam misliman wê di riya kufrê de mabana, wê li ser şirkê dewam kiribana, neûzû billah wê çûbana cehenemê bi xêra pêxember em tev hatine hîdayetê û em ketine dînê îslamê de Xwedê Teala em kirina ji ummeta wî. Însanê kafir jî ewan jî ji pêxember îstîfade çunkî hingî pêxember mezin e rehma wî li kafira jî çêbûya çawa ku Xwedê Teala di Qur'anê dibêje dibê we ma kana Allahu mu'ezzibehum we ente fîhim dibê ya Muhammed ez ezab nadime va kafira û van însana heta ku tu di nav wa de bê yani ji bo xatirê pêxember aleyhi salatu weselam Xwedê Teala ezab ser wa de nedişiyand. Kafira çiqasî jî ezab heq kiribû, ceza heq kiribûn, lê ji bo xatirê pêxember, ji bo ku pêxember gelekî mezin bû, Xwedê Teala Ezze we Celle ezab ser wa de nedişiyand. Îcê dibê pêxemberê me aleyhi salatu weselam rehma wî, exlaqê wî hingî xweş bû, Dibê wexta ku di sikakê Medînê re digiha zarokê biçûçik jî selam li wan dikir, digot Eselamu aleykum ji zaroka re digot û destê xwe ser serê wa re dibir. Çi zarokeke ku pêxember destê xwe ser serî re biribana, malum e ji pêxember re dawî misk û enber yanî bêhna misk û enberê jê difûrî. Ew zaroka ku pêxember destê xwe lê dabana, ew zaroka hinekî bêhna xweş ji wî zarokê het hat. Pêxemberê me aleyhisselam hingî rehma wî, şefqeta wî gelek bû, hingî exlaqê wî xweş bû. Dibê cana diskaka re dimeşî, zarokê bi çûçik bi destê wî digirtin û pêxember ji xwe re li dû va diçû. Nedigot ez ê wa bişkênim ka ev zarok çi ji min dixwazê. Dû va zaroka jî Pêxember selam wilo dimeşiya ji bo ku qelbê wa neşkê. Heta Pêxember aleyhissalatu vesselam raştiyê zarokê hinek mislumana û di himêza xwe de di dawa xwe de wa rûniştandiya, wan zarokê hinekê efê dersin Pêxember de mîstina. Ji bo ku zarokê biçûk bin pê de mîstina, xwediya wilo fihêt kira rabûne ser xwe Pêxember selam gotê dev jê berdin xem nakê zaroka û digot ka biçik av bênin, îdê di dewsa wê mîzê jî Pêxember selam dişişt. Pêxember aleyhîssalatu vesselam exlaqê wî hingî xweş bû. Torinê wî, neviyê wî Hesen û Huseyn dibê wilo lê siwar dibûn. Wilo çûne ser pişta wî û Pêxember selam xwe ji wan re wilo weke ku çawa mol heywanekê siwar bê, Pêxember selam jî wilo wan ser pişta xwe dikir wilo çalepka bi dest û lingê xwe wilo dimeşî wilo keyfa wan dianî. Heta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam wexta ku çûye secdê Hesen û Huseyn çûne ser pişta wî û pêşiya cimetê jî li mêj dikirê wê çaxê ji bo xatirê ku hebkî li ser piştayî bimênin Pêxemberê me aleyhî selatu weselam secda xwe dirêj kiriya. Heta hinek sehabiya gotiya serê xwe rakirine gotiye ecebe çima pêxember dirêj kiriya îde piştî li mêjê pêxember ji wan re gotiya gotiye ev her du zarok ser piştan bûn ji bo xatirê ku nekevin hebikî keyfayî werê keyfa wa zaroka werê ji bo xatirê wilo pêxemberê me aleyhisselam secda xwe bîla ji bo zaroka dirêj kiriya. Yanî ev ê hinekê bi me dide îfadekirin ku pêxemberê Xuda çiqasî exlaqê wî xweş bû, çiqasî şefqet û merhemeta wî hebû. Lazim e em jî wilo li qarşî zaroka şefqeta me hebe û merhemeta me hebe û em hij wa bikin, em dewam li keyfa wan em bênin. Ca me Ayşe dibêje Xwedê Teala jê razî bê, dibê pêxemberê Xuda li mala xwe îşê xwe yî malê tev dikir. Di xizmeta malê xwe de bû. Dibê mal hindurê malê bi melkes dimalişt, dibê şekala xwe temîr dikir pêxember selam, dibê wexta ku cilî wî diqetihan cilê xwe pîne dikirin, riqa dikirin û dibê heywanê wî jî ku hebane heywanê xwe bi destê xwe didoştin. Yani wî heywanê xwe didoşan û wexta ku li mêjê dihat jî û pêxember selam diçû camiyê jî. Ji bo wilo pêxember aleyhisselam Yani di mala xwe de jî bîla li qarşî aîla xwe, li qarşî zarokê xwe, xanimê xwe gelekî şefqeta wî hebû, miamla wî bi wan re gelekî xweş bû, îşê malê jî goxta firseta wî çêbana her îş arî wan dikir. Ev ya gerek ji me re jî bibê ornek, em jî di mala xwe de wilo bin, tiştekî ku bi destê me were gerek em alî zarokê xwe, aîla xwe gerek em yardima wan bikin. Heta pêxemberê me aleyhî selatu weselam şefqet û merhemeta wî li heywana jî dibariya. Dibê rojekî Pêxember selam dimeşî dibê devehek hatiye pêşiya Pêxember selam serê xwe wilo danî erdê weke ku eynî hurmetê bidê pêxember weke ku selamekê lê bikê û piştre wê heywanê serê xwe rakirî danî piştre serê xwe li ser milê pêxember li ser piyê wilo daniya û pêxemberê me wilo lê guhdarî kiriya. Piştre pêxember bakiriyê xwediyê wê devehê gotiye meyzên ev deveha henêkê şîkayeta te dikê. Devih dibê çi? Dibê barê min giran e û ez îşê gelek dikim û êmê min jî hindik e. Îde Pêxember selam got bila şefqeta we, merhemeta we li ser va heywana hebe, barê zêdeyî qiweta we bar li wan nekin. Wa berçî nehêlin, wa tî nehêlin. Bi vî şiklê henêkê Pêxemberê me aleyh selam yanî got em bijmêrin exlaq wî hingî xweş bû, hingî rehmeta wî, şefqeta wî gelek bû. Hem ji zaroka re, hem ji pîreka re, hem ji zilama re, hem ji mezina re, hem ji piçûka re yanî di her alanê de, di her qoniyê de û di her derê de Pêxemberê me aleyh selatu weselam ji me re mînak bû û ji me re ornek e, gerek va exlaqê wî em jî xwe pê bigirin û em pê emel bikin, em jî di heyata xwe de va tişta bi cih bînin. Yanî baş e ku em di va rojê henêkê de em mewlûdê dixwînin ew gelekî xêra wê mezin e. Lê belê ji wê gelekî muhîmtir gerek pêxemberê xwe em bêne bîra xwe û ka exlaqê pêxember çawa bûn, Ka çi tewsiye li me kirine gerek em bi wênakê emel bikin wa exlaqê Pêxember di heyata xwe de jî û nav zarokê xwe de û aîla xwe de jî em wa tiştê henêkê bi cih bênin a wê çaxê em zanin ku em ji umeta Pêxember in heqeten jî em hicê dikin û em li dû wî diçin. Yanî gerek ew sineta wî riya wî çi bê gerek em di riya Pêxember de herin aleyhî selatu weselam. Xwedê Ezze wecelle me teva bigerinê ji wan însanê ku li dû şopa Pêxember diçin û ew emelê ku kirin û ew exlaqê xweşî ku Pêxember tewsiye kirî Xwedê Teala bike nesîbê me we teva înşellah. Emanetî Xwedê bin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.